Em ê yekser biçine Cinêv, hevkarê me Zinar Şîno li wir e ji bo şopandina vê civîna ku çavê her kesî li ser e. Zinar dem baş. Hêvî hene ku encamekî baş ji vê civînê derkeve yan Îran qebûl bike êdî were ser maseya danûstendinan? Bi kêmatî xelkê li Îranê hinek ji wan hîviyan bi evê civînê ve girêdayîne ku welatên Ewropî bi taybetî jî piştî ku David Lammy li gel Mark Rubio, Steve Witkoff duh bi şev li gorî dema navendiya Ewropa li Washington kom bûy, dibe ku peyamek hebîtin bikaribin li vê derê êdî Gav bi gav planeke dariştî bête duristkirin ji bo agirbest durist bibîtin û êdî ev mûşekbarankirina her du aliyên Îsraîlê û Îranê bi dawî bihêtin. Ev e hîvî ye lê di rastiyê de gelek bi zehmettir e ji vê çendê. Civîna îro li vê derê dihête kirin ya welatên Ewropî li gel berpirsa siyaseta derve Kaya Kalasê Pêşiyê li vê derê li pişt me li nûneratiya hertimî ya Almanya ji bo Neteweyên Yekgirtî li Cinêfê dihête kirin. Hîç yek ji van berpirsan bi taybetî wezîran negihiştine vê derê. Hinek ji endamên şandan gav bi gav dihêne vê derê. Lê Ne Kaya Kallas, ne David Lammy, ne Jean Baxo, ne jî Johann Wadephul negihayne vê derê. Tiştê ku herî zêde bala min dikêşît li vê derê em hêvîdar nûneratiya Almanya û nûneratiya Îranê di beramberî hevdu de ne. Yanî tenê ev ev cadeya biçûk di navbera wan de ye ew dikarin bêne pencereya jî de li gel hevdu biaxivin. Lê civîna yekê ew e ew peyama ku David Lammy li gel xwe aniye li Amerîka di li gel hevdu welatên Ewropî li gel hevdu biaxivin. Piştre êdî bi yek nerîn diçin kombûnê li gel Ebas Eraqçî dikin. Lê welatên Ewropî daxwaza wan ne tenê ew e ku şer bisekinîtin, alozî zêdetir nebin. Belkû yek divê divê programê etomî yê Îranê bigihîte wê astê ya ku rêkeftina sala 2015 li ser hatiye kirin. Yan jî pabend bibin bi wê biryarnameya gihiştina rêkeftina JCPOA ya sala 2015. Ev yek ji wan e û bername yan jî programê roketên Îranê bêguman di nav danûstandinan de ye. Bi gûşenîga û perspektîva Tehranê û ya Îranê ew beşek nîne ji danûstandinan, nerîna wa ye. Lê li hemberî wan Nerîna Ewropiyan heye ji bo ku Ewropî bikaribin bikaribin gavekê bavêjin ber bi Îsraîlê ve, Îsraîl jî bêtin gavekê pavêjitin eger agirbest dirust bibîtin. Ji ber ku yek ji van aliya jî ew nîne yê ku mûşeka li Tehranê didetin yan jî li bajarên din yên Îranê didetin. Yan jî Îran ne ji wan aliyan e yê ku yek ji van welatan mûşekbaran diketin. Ji ber wê çendê ev hewlek e ya ku piştî peywendiya telefonî ya van her çar aliyan, her sê wezîra li gel Kaya Kalasê li roja duşemiya derbasbûyî li gel Ebas Eraqçî encam daye. Her wisa jî ev destpêşxeriya înîsiyatîve ye ya ku Emmanuel Macronî di roja çarşemiyê de belav kirî ji bo ku Ewropî bikaribin bêjin Lê binêrin em berdewam hewla diplomasiyetê deyn em dixwazin rêkeftinek bête kirin. Rastiya tehel ya nexweş ji bo welatên Ewropî ew e ku ew dizanin ne diplomasiyeta wan ne hewlên wan ne hîç tiştekî wan berhemek pê ve nehatiye di evê pirsê de û ne tenê di vê pirsê de. Piştî rêkeftina JCPOA ya sala 2015 û gava yekê ya ku Amerîka havêtî sala 2018 de Donald Trumpê di îdareya xwe ya yekê de ji rêkeftinê derketî heta îro Ewropiyan hîç gavek, hîç hewlek nemaye nedaye lê nikariye ne Îranê razî biketin ne Amerîka razî biketin bête di nav rêkeftinê de careka dî û Îran jî razî bibîtin êdî ne Mayandina uranyumê bisekinînîtin yan jî asta wê zêdetir neketin her wisa jî berdewamiyê bi programên xwe yên roketên balistîkî nedetin. Ewropî dibêjin em nevbeynkarî di navbera van aliyan de. Ya din ew e cografyaya me ji bo Îranê, ji bo Rûsya, ji bo van pirsan yên ku bandora wê yan jî biryara wê di destê Emrîka de ye, cografya me Me neçar diketin em weke Emrîka gava neavêjîn. Lê. Berpirsên bilindên welatên Ewropî, Ferensa niha di nav de nebîtin, li gel wê çendê ne dibêjin, divêtin êdî ev pirse evê carê li gel Îranê yek alî bibîtin. Bête zanîn Îran dê berdewam bîtin yan ne li ser programê xwe ya etomî, bête zanîn ku dê ev programê wê yê mûşekên yên roketên balistîkî ta çi endazeyê ye, çiqas mûşek û roketên wan hene, ev pirse divêt yek alî bibîtin ji bo ku êdî careka dî nek vegerine ve ser van danûstandinan û piraniya welatên Ewropî jî diyar e ku di helwêstê niha yê Îsraîlê de piştgiriya Îsraîlê dikin û dibêjin Îran metirsiyeke mezin e li ser Îsraîlê. Hinek ji van welatan jî dibêjin ne bi tenê li ser Îranê belkû li ser welatên me weke Elmanya bû mînak. Rawêjkarên niha yê Elmanya yek ji wan siyasetvanên naskirî ye ku gelek gelek li dijî Îranê ye. Berûva jî wê çend hinek cara helwêstên wezîrê derve û yê rawêjkarê Elmanya her du ji yek partiyê ne jî dîsa weke hevdu nînin. Lê bi rastî jî eger peyameke ruhin ya zelal di destê David Lamî de nebîtin îro li gel Ebas Eraqçî baxivin yan jî nexşerêyeke durist di ber destê wî de nebîtin û nedete destê Ebas Eraqçî êdî ev zaroke jî hîn di mal zarokî de berî ji dayik bibîtin bi mirî ye. Zina rezê vê pirsê jî bikim. Şêwirmendê Wezîrê Derve yê Îranê yê Ebas Eraqçî gotiye, Jiyana wî di metirsiyê de ye, ji ber wê yekê gelek alî li Îranê li dij bûn ku Eraqçî biçe beşdarî vê civînê bibe. Bi gotina wî Îsraîl dixwaze Eraqçî bike armanc. Beriya çend roja hewlek kiriye hewla wê pûç kirine. Îca di vê çarçoveyê de ez ê vê bipirsim, Tedbîrên ewlekariyê hatine tundkirin li wî cihê ku wê civîn çêbibe? Ev kêmatî li vê derê çend polîsên kêm li vê derê hene. Gelek welatên dî, gelek aliyên dî danûstandin li vê derê li Cinêfê kirîne û cihekê naskiriye ji bo wê çendê ku gelek qeyran û tenane şer jî li vê derê rêkeftin ser hatine kirin. Lê bi rastî hîç tedbîreke zêde mezin ya ewlekariyê li vê derê nayête dîtin. Ne hêzên mezin hene, ne dengê helîkoptera li vê derê têtin, ne zêde polîs hene. Du polîs li destê min ê çepê hene. Di serê kolanan jî de hîç kesek li wê derê nîne. Hejmareke zêde ya hevkarên me yên medya nêvdewletî li vê derê heye. Lê em ew tedbîrek yan jî rêkareke ewlekariya mezin li vê derê nayête dîtin. Gelekî spas Zinar Şîno tu ji Cinêv li gel me bûyî.